وزیر نافخۆیی وڵاتی ئەڵمانیایە بریاردا کۆ سینوورێکی ji سەردana penaberên Sûriyê ji bo welatê wan di demê bi hinvedanê de deyne. Ew jî biriya vekşandina mafê wan di penaberiyê de û derxistina wan ji bo dervey Almanyayê. Horst Seehofer got jî ku kesê ku dikarî seredana welatê xwe bike nabe bêje ku ew li wî welatî raserî bin pêkirin û metirsiyê tê. Seehofer di daxuyaniyekê de ji rojnameyeke Almanyayê re gotibû jî ku ew kesê ku iddia dike ku ew di rewşeke ne baş de ye li welatê xwe û piştre seredana welatê xwe bike divê ji mafê penaberiyê bê bêparkirin. Navborî got jî ku Ofîsa Koç û Koçberan zanyarî derbarê seredana penaberên Sûriyê ji welatê wan re hene û niha jî desthilatdariya Almanyayê wê yekê dixwîne ku ew penaberê ku seredana Sûriyê bike eger derfet hebe wê wan kesan ji Almanyayê derxînin û mafê penaberiyê careke din nadin wan. Nêzîkî 780,000 Sûrî li Almanyayê di salên borî de penaber bûne. Ew jî ji ber şerê ku ji dema 8 salan de li Sûriyê dest pê kiriye. Dêzanîn ku kompanya hevgirtiya Almanyayê çavdêriya balafirxaneyan dike ji bo rewşên bi vî rengî û Ofîsa Koç û Koçberan agadar dike bi navê koçberên ku eger heye seredana wan welatan kiribin yên ku jê reviyan e ji ber şer an sitemkarî û rewşên siyasî yên nebaş. Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku penaberî welatê Almanyayê û hin welatên dî yên Ewropayê bûne, seredana Başûrê Kurdistanê dikin û biriya qaçax yan jî biriya pilêta neştecîbûna Herêma Kurdistanê seredana Rojavayê Kurdistanê dikin û ji tirsa egera tomarkirina navê wan ji aliyê rêveberiyên rejîm û PYD û radestkirina wan zanyariyan ji bo welatên ku ew lê dimînin.